Em weke xelkê Rojava li kampa Domîs rûniştî em ne carekî hezar carî dibêjin kak Nêçîr pîroz bê tev serokatî. Bi rastî jî weke me ev malbata Barzaniya nas kirî ji tarîxa Şêx Evdilselam ve û Şêx Seîd ve û Şêx Tajedîn ve û Şêx Mesûd ve û heta weke îro jî vî qasî kar û xebat ber kediya Kurdî de kirine û şehîd dane û nexweşî û astengehî kir dîtine. Ev hemû jî ev berhemê xwîna şehîda ye ku îro em weke Kurdê Rojava em pîrozbahiyê didine Kak Nêçîrvan Barzanî. Pîrozbahiyek germ arasteyî Serok Nêçîrvan Barzanî dikin û hêviya me ew e rojê bê de serkeftin ji bo miletê Kurd tevayî û alîkarîkek mezin bidê miletê me Rojava jî. Her em her çavê me li mala me ya mezin e û domahî dîsa em serfirazî û ew ê ji bo wî dixwazin. Ez jî weke hunermendekî Kurdê Rojava me li Kampa Domîs rûniştîna. Wan pîroziya Serok Nêçîrvan Barzanî dikên û em gelekî pê kêfxweş bûn. Ez jî weke hunermend ê Kurdê Rojava navê min Wedî ye. Me stranek ser cenabê Serok Nêçîrvan Barzanî çêkiriye û serokatiya wî 100 carî pîroz bî, ser xêrê bî înşellah min û mamoste Ebdulezîz Aburyad harîkariya hevdû kir me ev stran çêkir. Û ev stran, ev stran min xêlalê saetekî dua de çêkir ser cenabê wî û xebata wî û xizmeta wî û şoreşa wa malbata Barzanî me ev strana he çêkir û min li ser cenabê wî ev meqte'ek di doj vê stranê diyarî miletê xwe kir. Pîroz li gelê.